هێلینا سێویە القەزا شێخان پێنج خێزانên شنگالî xwedan sêwî gihandin hev. Xêzanên li qeza şingal hev nas nedikirin, niha di yek malê de jiyan dikin. خودی ما یکودون ناسی حمدالله قدی مالا وانا و ما خوید کنو امد وکا مالا کنو بیکت خوشنو وکی هیچ کد نمیل بایا کن. داعش خواست ملتی ێزیدی سەر دنیای ڕاکێ. Komela xêrxwaziya Êsifnê li gel rêxiraweke Almanî 23 zarokên ji dû trajîdya Şingalê sisiyê tebaxa sala 2014 ser destê çekdarên Daeş sêwî bûne, ji çend kempên awareyên Kurdê Êzîdî li hêlîna sêwiya bi cih kirin. Rewşa kampa pira bîza û gelek me bê dayîk û bap heyne bê bap heyne hêviya wan heye wisa mala jî re çêkin û çine derek. Hêviya me ji we heye û tiştekî ji me re bikin û keçên me de Êzîdî ji destê Daeş derîn. Birêwresmên fermî hêlîna sêwiya hat vekirin. û bavê Şêx ne tenê bejdariya xwe di rêwresma de tomar kir. Lê ji dezgehên hikûmî û rêxirawên nehikûmî daxwaz kir guh li dosya awareyên sêwî bikin. Ev sêwiyet lazim hikûmet û herêm û guhê xwe bidete û baş îdara wan biket û wekî ne dayîka wan çoy û ne bavê wan çoy. Em ji Xwedê dixwazin misadê wan bê nekirin û hêvî û yêdmayîşek bînin. Li gor amarên fermî zêdetir 2745 zarokên sêwî nav awareyên Kurdê Êzîdî li kempên Başûrê Kurdistanê de hene. Li hemû kempên awareyê Kurdê Êzîdî zarokên sêwî peyda dibin. Vekirina mala sêwiyan li qeza Şêxan êdî diyar dike gorêxirawên nêvdewletî û dezgehên hikûmî li Başûrê Kurdistanê wê germagerm dosya sêwiyan li bin va kona gengeşe bikin. Pêşewa behlewî Rûda û Duhok.